Trump bi 306 dengên hilbijêr bi ser ket beramberî Hillary Clinton ya ku 232 deng standin. Lê dengdana dawî da xuyakirin ku Clinton bi 3 milyon dengên giştî bi ser ketibû. Piştî sondxwarina Trump bo serokatiya Amerîka, sekreterê ragehandinê yê Trump got ku ev denge ne rast in. Têbîniya wî dayî ew bû 3 heta 5 milyon kesan dê bi sexte dengî bidin ew li ser binemayê vekolîna bû wî dîtîn. Lê ew gelek bi ruhnî dibêje wî hilbijartin birin bi 306 jimarên Electoral College. Fermandariya Trump got ku jimareka geleka mezin li roja sondxwarinê hazir bûn. Lê wêne û raportên medya dibêjin ku ne rast e, gelek kes li wir hazir nebûn. Li gor texmînan xwepêşandana jinan roja piştî sondxwarina Trump zêdetir xelk lê hazir bûn. Serokê Encumena Nûneran Paul Ryan şirove li ser vê yekê hebûn. Min şîroveyên xwe li ser vê yekê dane, min çi belge ta niha nedîtine. Ryan di cî de babet guherî, lê demokratan peyameka xurt ji bo serok heye. Tu nikarî hikûmetê birêve bibî, tu nikarî alîkariya xelkê bikî, tu nikarî Amerîka bi selametî rabigirî eger tu pênasînê bi rastiyan nekî. Sanahî heta ev e çênebit, vî welatî dê kêşe hebin. Dê kêşe bo demokrata komariya liberalan hebin, ji ber ku xwe ji rastiyan dûr dixin. Di şiroveyên wî de roja sêşemê, Senatorê New York Chuck Schumer rexne li komariyan kir li ser kêm bersivên wan derbarê iddian serok. Li dema ev direwe gotin, diviya hevkarên me yên komarî pêgirî bi redkirinê heban, ne dûdil ban. Schumer her wisa got ku serok nabe behsî jimarên hilbijartinan bike û jimara çend kesin ku li sondxwarinê hazir bûn. Lê divê ew behsî wê yekê bike ka wê çawa kar ji bo xelkê peyda bike. Yek ji sozên Trump ew bû ku Amerîka ji nû ve ava bike û kar û rêkeftinên nû peyda bike.